Belê temaşevanên hêja nêzîkî 20 roja li Swêdayê xwepêşandan têne kirin. Ev xwepêşandan di asta navxweyî de jî piştgiriyekî zêde dîtine. Salih Sîtan Nebwanî çalakvanê siyasî ji Swêda mêvanê min e. Silav bo te birêz Sîtwanî. Rewşa xwepêşandanan çawa ye, beşdariya tê de? Di berdewamiya çalakiyên me de bi rastî em daxwaza em daxwaza bi cibicîkirina biryarên navdewletî 2254 dikin. Bi rastî azadî, demokrasî divê li Sûriyê were cibicîkirin. Evana jî hemû daxwazên xwepêşandanên xwepêşandanan xwepêşanderan in. Divê prosesa siyasî prosesa siyasî li Sûriyê were cibicîkirin. Divê divê hemû mafê xelkê Sûriyê were paristin. Ew jî çarçoveya Sûriyeke yekgirtî û parastina serweriya vî welatî. Divê ev rejîm were guhertin, dewleteke bê avakirin ku dewleta yasayî be. Niha li asta navxweyî de gelek xwepêşandanên piştgiriyê hatin kirin bo Swêdayê. Gelo xwepêşanderên Swêdayê çawa pêşwaziya vê piştgiriyê dikin? Wek hûn dizanin Swêda li vê de xelkê wê hemû yek dest in bi rastî. Niha xelkê Swêda yek dest in û li dijî rejîma Esed ne tenê ne tenê li Swêda xelkê hemû parêzgehên din piştevaniya xelkê Swêda dikin di daxwazên wan yên rewa ji bo avakirina dewleta yasayê. Em daxwaz dikin ku hemû hemû parêzgehên Sûriyê xwepêşandan careke din derkevin, careke din xwepêşandanên nû derkevin ji bo ku ev rejîma rejîma Sûriyê biryarên navdewletî cîbicî bike. Xwepêşandanên Swêdê wekî çirûskek di proseya siyasî ya Sûriye de tê nirxandin. Gelo piştgiriyeke navdewletî ya ku xwe li ser erdê nîşan dide heye? Tekez tu piştevaniya navdewletî nîne, bi rastî tenê ev xwepêşandan xwepêşandanên gelêrî yê xelkê ne, xelkê Swêda ne li dijî rejîma Sûriyê. Wek hûn dizanin ev şoreş sala 2011 dest pê kiriye, niha ev şoreş careke din xwe nû dike, ji Swêda dest pê kiriye. Em hêvî dikin ku ev sal sala guhertina Guhertinê be li Sûriyê divê rewşa siyasî, rewşa aborî li nava Sûriyê gelekî baş bibe. Ji ber ku xelk bi rastî nema dikarin, ji ber ku rewşa aborî gelekî xerab e. Niha xelkê me di rewşeke gelekî xerab de derbas dibin. Em pê daxwaz dikin ji civaka navdewletî dikin, her wiha welatên herêmî dikin ku fişarekê li ser rejîma Esed bike heta ku li ser desthilatê nemîne. Piştevaniya me Piştevaniya me tenê xelkê me pişta me dike. Bi rastî wek hûn dizanin piştevan piştevaniya wan piştevaniya wan welatên herêmî piştevaniya wan welatên herêmî dibe destêwerdan di nava karûbarên Sûriye de em vê yekê qebûl nake. Em dibêjin çareseriya siyasî çareseriyeke Sûrî Sûrî ye. Belê aliyên siyasî yên Kurdî jî piştgiriya xwe ji bo xwepêşandanên Swêdê destnîşan kirin. Xwepêşandan li Qamişlo, li Hesekê, li Rojavayê Kurdistanê li dar ketin. Gelo vê piştgiriya pêkhateya Kurd hûn çawa dibînin, dinirxînin? Em tu cudahiyê naxin di navbera Kurd û Ereb û hem em hemû xelkê Sûriyê ne bi rastî Sûriyê em hêvî dikin ku li li Qamişlo li Hesekê û li hemû parêzgehên din xwepêşandan ji bo piştevaniya xelkê Swêda li dar bikevin. Heta ku careke din şoreşa sala 2011 careke din nû bibe, em wekû gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe. Em yek gel in, em dikarin bêjin xewnê me yek in, pêşeroja me yek e, divê em hemû bibin yek heta ku em dewleta yasayê yasayê berqerar bikin. Her wiha ev dewlet çawa be, ev dewlet hemû pêkhateyan li xwe bigire, parastina hemû xelkê Sûriyê bike di jêr yek yek dewletê de jî em Cudahiyê naxin di nav nav olekê de yan jî nav neteweyekê de em hemû li ser em hemû li ser daxwazekê dibine yek dest ew daxwaz jî çûna rejîma Sûriyê li rejîma Esed li ser desthilatê de ye kar bêjin Hizbullah Lubnanê û hemû dewletên herêmî çi Tirkiye be çi Îranê be Evana hemû dagîrker in bi rastî, lê divê em gelê Sûriyê yek dest in ji bo ku xewnê me bi cih bibin, herwiha armancê me jî bi cih werin û Sûriyê aram bibe heta ku em bikaribin jiyaneke xweş bijîn. Spas ji bo hemû spasiya hemû wan wan xelkê xwe dikin ew ê ku piştevaniya me dikin li hemû parêzgehên Sûriyê bi rastî. Spas bo te birêz Nebûanî.